Îro em dibînin tişta ku yanî ev kongrê ku yê tevgerên ciwana çêdibin yê va saziyê dî jî çêdibin nakokiyê ku di hundirê mutemeratê wa de çêdibin û li derve jî dev tavêjine hevdu ev hemû jî divegere ev eqliya teng ya ku nikarin bi erkê xwe rabin. Ev mutemeratê ku girê din erkê wê çi ye? Eger bûyê rabin wê tu nakokî nebe. Lê mexsed jê ez dibêjim belkî êşa tevgerê jî gihaye wa ji ber veqetandin û cidabûn nav wa tevgera jî de jî çêdibe. Êşeka em hemû jî pê manî ne tişkî nexweş e, tişkî ne ne tişkî rewa ye, ne tişkî baş e. Em hêvî dikin çi kesê ku kongrê xwe çêkin ew kongrê wan naceh bê bikeve xizmeta doza miletê wan e. Destpêkê ez dibêjim bêhtir qedbûna wa an nexweşiya wa bêhtirîn ji hala şexsî tê. Ew şexsî hevdû qebûl nakin, neqebûlbûna wa jevre dibê sebebê nakokiyê. Taban ev ev nakevêt xizmeta kurdayetiyê de. Nehkevêt xizmeta kurdayetiyê de. Ji bo wê jî merhela niha em tê re diborin, ev qonaxa em tê re diborin, gerek em hevdû bigirin, dawa yekrêziyê bikin, em hevdû qebûl bikin, em araê hevdû bibînin. Di vê de me hete. Xwedî min xwe mesela ez dibînim mesela wextê nakokî wa çêdibin ez dibêjim esasekî wayê mesela wextê danîna wa bê esas e. Wextê esasê tişta nebe nakokî wa ji wê zehf çêbin. Yani tu digihê kî dixwaze mesela bigihê qiyadekî ewekî yani hemû dixwazin bibin qiyade. Wextê qiyade hebê û qaîde nebe nabe. Divê qaîde jî hebe û divê qiyade jî hebe. Fe destpêkê gerek qiyade mesela qaîde xwe çê bikin, esasekî taze çê bikin, dixin bikaribin ser ava bikin û bigihin merheleke baş. Gelek jê girêdayî ne Bi ehzabnê siyasî ve yanî te zanî ehzabnê siyasî wê bikûn hinek şiyandin bi navê wan e yanî yanî bin cilikê de hevalê wan e û ser cilikê bi navekê dî ba dikine xwe ji vê yekê nakokî çê dibin û çê dibin. Belê gelek kongir tên danîn û di wan kongira de gelek biryarên giring ê dîrokî ê mesîrî ê çarenûsî têne standin û gelek tewsiyat jî têne kirin bes mixabin dimênin li ser pelikê tenê. Dimênin hibrek li ser pelikê hê ew hibir hê ew soz û peyman ji kongir kongirvana re û kesên îro ku bi rastî hêvî û gomanê xwe li ser wî kongirî ava dikin hê ku taze ew kongir negihayî dawiya xwe Em bi dimeyzînin dikevin di warek dîtir de, dikevin di warê xîlafata de, ê nakokiya de. Ji ber ku berî kongir werî danîn, berîn ev tevgera hinê wek dibê meşrûê xwe radestî civaka xwe bike, em dizanin ku ew kongir bi rastî jî wê nikaribê tiştekî giring, tiştekî hêja, tiştekî bi serketî ji me re pêk bênê. Ji ber ku ew tevger bi xwe berî werê kongir deynê kar û bara xwe kiriye herekî bî ecundek, herekî werê ecundatê xwe herek ji wana tê go karibên tiştên di tûrikê xwe de valekê di wî kongirê de. Ne ew kongir derkevê bi biryarna wa biryara weke ku bêjin nisan we ruhen têxê di xidmeta merhelê de di xidmeta bercewendiyên doza miletê xwe de bi qeder ku em li bercewendiyên xwe yên kesatî digerin bêhtir ji bercewendiyên xwe yên giştî û ev na bi rastî jî ev nexweşîkeke em tev tê de ne. Hêviya me ew e em karibin xwe ji vê nexweşiyê xilas bikin. Bi rastî çi kongrê çêdibin sîwan ê partiya wan an ên tevgera wan ê hevrêza wan ev kongrên he bi rastî hedef jê xwazin wek nû tiştna biqedimînin ji miletê xwe re û hedef jê pêşêxistinê bêxin sîwan partî we an rêxistinên xorta wan an tevgerên ciwan wan hedef jê ew e bes mixabin wextê tiştê çêdibin yanî wek nakokiyên çêdibin ev nakokî her sane ne ser meselê siyasî ne ne ser meselê fikrî ne bi tê ser meselê şexsî ne ser ser bercewendiyên şexsî nî wa kesantiyên xîlafata dixuliqin ji bo meselê şexsî ne û bes ne ji bo meselê miletê Kurd ne ji bo qediya Kurd.